Yanî weke min destpêkê jî gotî, meseleka hunerî, meseleke siyasî, meseleke yasayî, meseleka yanî gelek tişt pêk ve girêdayîne tê kesatî. Da vêca kadê çawa şên çend deqeyê kêm da gel hunermend Hozan Canê bi xwe jî van hemî mesela behs kîn. Ew bi xwe stûdyoyê di gel me de ye. Tu gelek gelek xêr hatî Hozan Ez gelek gelek spas Ez gelek keyfxweş im tu îşev li gel me. Zor spas dikim ez jî kêfxweş im hatim Kurdistan 24. Gelek spas. Spasî dikim ji bo malbata Kurdistan 24 hemî kar û şixul dikim. Kengî gehişte Kurdistanê? Pêşkêş dikim. Bû çar roj ez gehiştime Kurdistanê belê. Pêşwazî li te hate kirin yan jî ne ew pêşwaziyê ku tu çaverê dikirî weke ya? Na wele pêşwaziyê wer pir girîng nehatin kirinê. Piştre ez min serdanê çend wezîrê karê kulturê kir, hola çand û hunerê kir. Lê wer pêşwazîkî qasê Almana ez pêşwazî kirim bes mixabin Kurdistanê. Mirov pê diêşe tu sa Mirov pê diêşe Ez nuke tenduristiya te çawa ye, siheta te? Na tenduristiya min wextê ez zindanê derketim ku min van tişta dît kî di zaten dijmin her tişt anî serê me. Min got dijmin e. Serê min dîk bû û ez jineke Kurdî bû Kurdistanî bûm. Ji bo min qet xem nebû. Lê van tiştêkî dawiyê ku ez ji hepsê sê çar me berê derketim pê hesiyam. Tenduristiya min hinekî têk çû min du cara dil emelet bûm operasyon bûm. Yani ew ji zîndanê bi zehmettir bî ji sê salê Erê wele zindanê çim ji ber çi zehmettir bû ji ber ku di erdê axa Kurdistan da min canê xwe ji bo wî dabû. Ji bo axa Kurdistan dabû ji bo wî ketibûm zindanê. Ji bo çand û kultura kurdî ez ketibûm zindanê. Gelek zor û zehmetî min di hêla çand û huner û siyasî de kişand. Ji ber wî ez gelek aciz bûm kî ev tişt li rûyê Kurdistanekî azad de hate pêşkêşkirin. Ez ji ber wî aciz bûm. Gelek Kurdistanî min nas dikirin, gelek ji me hez dikirin. Ema miqabin sade hunera min tenê nedizîn. Exlaqê min, malbata min, îdrolojiya min. Eger ku van biradera neba ez pê nedihesiyam qe. Birader Biryar Kutî, Kekê Şar Oremar, hevalê me Adil Akrêyî, hevalê me yekî li Berlînê heye Min navê ji bîr kir heval Armanc Nerwî. Gelek spas bo hemû ya ku tu pê hesabî çike ew tiştê wextê ew. Ewana ji bo ji dêl min ve gelek şer kiribûn. Wextê ev mesela çê bî ama tu tu li zîndanê bî te Ez li zindanê bûme ez sê sal û nîv li zindanê mam salekî jî ez rehîn li Tirkiyê mam. Yani vê carê Hozan Xan xas taybet tu bo hatî skalayê canê heyran bikî. Ez hatim Kurdistanê li cem serok û rêbera dikarim nav jî bidim. Hatim birêz serok Kek Mesûd Berzanî, Kek Nêçîrvan, Kek Mesûr dexil ji we dikim. Alîkariya min bikin ez vî mafê xwe bigirim. Mafê min ê hemî rewa têk birine. Mafê min têk birin 80% gelê Kurdistan nizane daha ez daha canê me. Divê na wala ev ne canê ev canê ye. Wala baba ev hozan canê. Zivê xeletiyê bira derkevin min dawa lê vekiriye. Dawa min Hewlêrê ye û mehkema yekê ez beşdar bûme. Ev e tu pê têşû ke Ev e wala vê gelek ez êşand. Vê şexsê min de Kurdistan êşand. Tu zanî kekê çi ye? Çi peywendî te pê kirin? Na, na, nas nakim. Belkî hatibe konserê me berê, belkî ez konserê de dîtibim dûrî ve. Lê bes e, min dayîn û stendinê min bi wê re tune. Yek çik hebû, ez dîsa ji Kurdistan hez dikim, gerek bê ez ê axa xwîna xwe li ser birijînim. Gerek be ez ê sîleh dîsa bigirim, gerek be zindan ez ê bibim. Ya se her tiştî dê yek la bike. Ji bo Kurdistan her tiştî dikim. Lê tiştekî heye. Dibê hemî mafê min ê rewa serok û rêberê Kurdistanê min dixwazim hemî serok û rêbera ziyaret bikim, bibînim eger mencalê wan hebe her yekî pênc deqe dengê min bibîzin. Hêviya me jî ew e. Ew dil êşana tu tûj bû bê te çareser kirin. Min yek tiştekî nexwest ez bikim. Zanî yek tiştekî Min dixwast li Almanya jî dawê vekim. Ez welatîkî kîmlikî nasnamê Alman im. Lê beke ji bo Kurdistana rengîn ez eqa ketibûm, êşiya bûm. Ez çer herim dargeha Almana bêjim ez Kurdistanê û gelê Kurdistanê didime mehkemê. Ev ji bo min qet nedibû, mirin bû. Lê. Ez jî hatim Kurdistanê lê dibê gerek ew jî riya min bivînin. Silavkî bidin min, bi xêrhatina min bikin û doza min li pişt bi min re bin. Gelê Kurdistan divê bi min re be. Hêviya me jê re. Bîr û baweriya min bi edaleta Kurdistanê heye. Me da zêdetir te aciz nekîn çunkî tu bi acizî ve hatiye. Vêca em biçî mesela yasayî ew dê bi yasayê hetmen dê bête çareserkirin. Edalet. Edalet. Baweriya min bi edaleta Kurdistanê heye. Edalet terazî dûz bigirin. Û alî wê jî nekin, alî min jî nekin, terazî dûz bigirin, mafê min ê pir giran de. Hozan xan, me bibe wextê temenê te heft sal û Belê. piştî hingê te radyoya babê xwe şikandî û te got ez ê çim şîna Meryem Xanê strana bijim. Ew çi mesele? Têkevim dewsa mêrim, ez emrê min temenê min daha sê çar salî bû bavê min çûbû rehma Xwedê. Ji diya min re spas, diya min re radyokî piçûk anîbû Serhedê. Wê çaxê dengê Êrîvanê hebûye. Îcar tu zanî xaniyê me weke şûqê niha nebûn, ji xweliyê axê çêkiribûn, ji kevira çêkiribûn. Îcar bavê min pencerekê ha piçûçik di diwar de çêkiribû, radyo xistibûye ji bo ku ew radyo ji diya min re kilamê kurdî bêje, diya min tirkî nizanîbû. Rojekê wextê bavê min dimire, roj tê ez tê bêbên terim wan ji Bejna te jî kurt e. Tu biçîk î. Sê çar salî me sandalyê ji gihê me çêdikirin. Me ew tînim didime ser hev, ez wî derdixînim dişkînim dibê me yan ev jinik bira derkeve ez ê têkevimê. Miqabin hinera min ew ro çar saliya min de ew ro eşqa wê hinerê demekî dabû ser min. Û te girt û te cihê xwe kir. Belê. Nika ev ê carê behsa berhemê nî bikîn çi tiştekê nî tu rêkê de heye? Berhemê nû zindana ku wextê min kirin zindanê, zindan ji min re bû unîversîte. Yanî tu zêdetir mezintir û avadantir kirî. Li gorî îşkencê em pir birçî man, ez pir tî mam, mehekî nan av nedan min, dibêjin singerlî oda. Yanî oda piçûka hucra singer tek. Mehekî ne nan dan min ne av da min ez 57 kîloyê xwe ketime hucreyê ji bo çi gotin bibe îhanetçî. Go bêj tek kelîmekî go bêje miletê Kurd terorîst e. Em te berdin. Te qebûl nekir. Ez qebûl nakim. Cardin me bigirin dîsa ez qebûl nakim. Min bikujin jî ez qebûl nakim. Em Kurd kemnedarê Mezopotamya Rojhilata Navîn herî miletê kem in. Qedîm in. Te û te di zindanê de stran te gotin? Di zindanê de belê min digotin. Çi stran? Di zindanê de te digot çi stran? 47 helbest çêkir. Maşallah. Min du pirtûk nivîsî, pirtûkê min niha bi almanî û bi îngilîzî niha alman li ser sikinînin di Unîversîta Ostver ya Îngîltere. Ez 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 hez dikim ew stranek heke te te got bit di zindanê de bêjîn û ke bêjî. Biçe wî demê. Ez biçim wê derkê. Min pirê wî yekî ji min wan hevalê min ji min dixwastin yan yê min di wir de nivîsandin. Ya ya te got bit ya bi dilê te bi zindanê de te. Min di zindanê de gotibe. Tu pê mirtah bî. Erê ez ê bêjim. Tim kilama Miho kilama Kalo ji min dixwastin. Her lavê min dikirin digotin tu kilama Kalo bêje. Dê bim bêje. Piçkî ji bo te bêjim. Memnûn î. Kalo min got siba te xêr eydiya te bimbare Kalo min got siba te xêr eydiya te bimbare Deminê vê sivengê te mêskirî te ser min re kirî kemnê yarek Eger yara te min çêtir be bira li te sed pîroz û bimbarek Eger yara te ji min ne çêtir e bira kula Helemê bikeve mala bavê te de salê carek Ay de li me hayê li me hayê li me hayê Sevda li kete me kuro li dinyayê Wey her bijî. Her dengê dinê. Hozan Xan tomargeh û tomarê dengî jî neheqî li dengê te kiriye. Dengê te gelek gelek rastewxwe hêşta ji wê xweştir eva tê te tomar kirin. Hêviya min jî ew li demekê nizîk konsertê te hebin Kurdistanê. Em hazir bîn û hasa li nizîk godariya dengê te. Ez hêvî dikim ji çand û kultura Hewlêrê ya Kurdistanê, rewşenbîriya Kurdistanê tiştekî wer amade bikin ji bo ku ez jî derkevim pêşberî gelê xwe ez bêjim ew canê eva canê ya heqîqî ye ez im. Alîkarîkî wer bide min ez ê kêfxweş bidim. Nede min jî spas dikim dîsa. Lê di vê dawê de divê him gelê Kurdistan, him hikûmetê Kurdistan, him serekê herêmê bibin yek alî min bikin. Ez pir min emek daye. 40 sal e ez çand û kultura kurdî dikim. Wela heta niha min ji bo çar perçê Kurdistan cudayî nekiriyê. Ji do bo tu hizbî min cudayî nekiriyê. Ez ji hemî welatê xwe axa xwe hez dikim. Ez ji ala xwe hez dikim. Ez aşiqê axa xwe me. Ez aşiqê axa xwe me. Erger ku ez a neafirînim mesela min fîlm jî çêkir, fîlma min ser Şengalê divê fîlm ya min e min çêkiriye. Yanî fîlma min jî kiriye. Fîlm ez beşdarî Cannes Festival bûm. Monaco di nava 53 dewlete de ez yekemîn lîstikvana herî baş min xelat girt. Merû a qasa mafê însanekî gere ne xwe. Niha min di hepsê de jî zindanê de min du senaryo çêkiriye. Senaryoya yek ez dixwazim hikûmetê Kurdistanê alîkariya min bike bi rastî jî. Ev çavpêkeftina me ya kurd bî dê yekadî me hebe dîr û dirêjtir. Ez gelek gelek xoşhal bîm Hozan xan, Hozan canê hunermend de mezin a. Bi hatina min û vê derê û bi hatina min a Kurdistanê min ziyaret kir piştî heft sala ew jan û kul û ew min Eqa bîriya Kurdistan Te verê ron kir û dengê te veda her bijî. Erê wele. Gelek spas bo te. Silavê xwe dişînim her çar perçê Kurdistan ra ji Başûrê Kurdistanê bi rastî jî di vê dawê de alîkarî dixwazim. Gelek spas, gelek spas bo te. Bernama te jî serkeftî be. Zor spas dikim. Tu sax bî her hevî gelek spas.